Serê sibê zû ye. Xelîl Uysal û keça xwe ji malê derketin û berî dan nav xopana bajarê Şirnexê. Ji ber ku bajarê Şirnexê di nav şer de serûbinû bûye, ji bo ku xwe bigihînin nav bajêr divê payatî bimeşin. Xelîl Şirnexî ye, lê ew 28 sal berê bi hesreta Şirnexê li derva bû. Taliyê bi tevê malbata xwe ve hat li Şirnexê bi cih bû. Heta îdare bibe û em destê xwe bidî hev û em îşê xwe bikin û dîsa li memleketê xwe jiyanek nû ava bikin û berdewam bikin. Ez hêvî me ev rojên me yê mayî wê biçin hêdî nayêne. Ez hêvîdar im Xwedê xweşîgê bêxe memleketê me, axa me, welatê me. Xelîl, hevjîna xwe û bi tevê keça xwe, piştê vegeriyane Şirnexê, tevê xisarê xwaringehekê ji xwe re vekirin û niha tekoşînê didin da ku li ser xwe bimînin. Bila can sax bitin, malê dinyayê hemiyê bitin, yê terkiyê can sax bitin, yê terkiyê huzûr hebitin, yê terkiyê xweşê hebitin înşallah ev rojên tengasiyê me derbas kî dîsa wê me bibe xweşî û rehetî. Hevjîna Xelîl Uysal serê sibê zû radibe û beriya her kesê tê xwaringehê. Ew xwarinên filiklorîk a Şirnexê çêdike. Îşte em heşt meha em mayîn Cizîrê. Em betal bîn, tu îş nebî. Zarê me ji dixwînin. Em hatî dîsa me dikan vekir. Tabî destê jinekî egil xwarinê dikeve daha temîztir e, daha ewdîtir e. Yanî mişterî ji pitir mesela tên ewdî dikîne mesela. Fatma Uysal kebaniya mala xwe ye. Piştî ku karê xwe yê xwaringehê bi dawî anî, vêca diçe malê û kar û barê mala xwe dike. Bi ya wê divê jin her dem hevkariyê bi hevjînê xwe re bikin û ew jî ji bo wê vî zehmetiyê dide ser milê xwe. Şeş û nîvo de rê dikevim me heftê de li here me. Cano şeş û nîvê ez here me. Ez yemekî çêdikime, hazirlixa firovînê dikime. Zehmet e wela lê mo çi bike? Mo piştî zarê mo bixwîne. Ew dî mû hebe mecbûr mû. Li bajarê Şirnexê piştî ku şerê YPS û dewletê dest pê kir ji çardehê Adara sala borî heta çardehê Mijdarê qedexe hate danîn û piştî qedexê ji 90,000 kesan tenê 15 hezarê wî vegeriyan. Her wisa ji ber şer şeş taxên bajêr bi tevahî hilweşiya. Mehdî Mutlu Rûdaw, Şirnex.